Mesela hebûna Kurd li Sûriye. Ev hebûna Kurd li Sûriye heya niha înkarî wicûd bi erebî. Yani hebûna Kurda li Sûriyê di destûr de nayê naskirin. Xebata Kurd li Sûriyeyê yek jê ji bo hebûna Kurd bê naskirin fermî. Zimanê Kurdî li kêlek zimanê Erebî bê çespandin, bê qebûlkirin. Ji xwe xebata Kurd li Sûriyeyê eva bêtirî 6 sal ji roja ku dewleta Sûriyeyê ava bûye xebatek aştiyane bû. Ranehiştî çek li hember desthilatdariya dewleta Sûriyeyê. Ha îro mesela Sûriyeyê meselak nû ye, rewşek nû ye, rûpelekî nû ye. Ev 13 sal derbas bû qeyrana Sûriyeyê. Ew tevlihevî û hevkujî û rûpelekî nû ye. Kurda tim û tim wekhevî dixwest, piçek demokrasiyet dixwest, yanî qanûn dixwestin. Tim digotin işte evana cudaxwaz in, yekê Sûriyê parça parça bikin. Yani eva 61 sal in bi vî halî de ne, bêtir yanî. Yani Kurda wek miletekî ne Ereb in, ne Tirk in, ne Fars in, Kurd miletek in. Ew jî wek xeyrî xwe ne, wek Ereba, wek Tirka, wek Farisa, wek Ermena miletek in. Hemî mafa bêpar in ji hemî mafên xwe yên netewî û mirovahî zanî. Ji ber wêya me ti xêr nedî. Yani Kurdê Sûriye û her wiha civaka Sûriyê ti xêr nedî ji siyaseta Be'siya.